Birîna destê wê neçarî bû, eger ne da metirsî ser jiyana wê hebîtin û bîtin jiyana xwe ji dest da berhindê lijna vekolînê bi cidî serrawistaye hemî rastî jî destnîşan kirîne û nînerê dawakarê giştî jî digel de bûye û ev haletê henê rîday bi dirustî wek Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê li Parêzgeha Duhokê, wek Îdara Parêzgeha Duhokê, wek sendîkayên peywendîdar, wekî Îdara Saxlemiya Akirê hemiya xwe lêkiriya xwe dan bo hindê ku rastî bo raya giştî bêne veguhastin, da hindê ku ew mitmane û ew baweriya heyt navbera kertê tenduristî û xelkî de em şên hîfazê ser bikeyn û pere pê bideyn. Mixabinî ve ev halete her peyda dibine ve û ev e ekîd gele esbab hene ku haletê toserrî bidine ve lê ev halete li seranserî dinyayê hene.